Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darişan Sêr dikin xwînadiyan me darişan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û tey mitrevin Din iman û qadiman her niştiman Din iman û qadiman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Jîn dibe heta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em îro bi re bin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd digel xelekeke taybet ku li ser îro roja cîhanî ya mafê mirovan e. Ku 76 sal îro derbas dibe. Lê belê ev 76 salê ku derbas dibe li ser mafê mirovan li sedê salan ku îro em wek Kurd bêmaf in, em li ser xaka xwe bêmaf in û em ji hemî mafî em bêpar in. Belê ku di vê rojê de wê mêvanê me ji rêxistina maf ya mafê mirovan rêveberê wê îro mêvanê me ne mamoste Brahîm Yusuf, mamoste parêzer Cemîl Brahîm, mamoste Hefîz Abdurrahman. Belê hûn te bi xêr hatin. Xêra Xwedê te bi serçava. Gelekî bi xêr. Êvara te û temaşevana xêr û xweşî be. Serçava gelekî bi xêr, gelekî bi xêr em herin cem mamoste Cemîl, tu bi xêr hatî mamoste Cemîl. Xêrdar be serçava. Spas. Gelekî bi xêr. Mamoste Cemîl ge em bên ser rewşa ago ana li Sûrî dibûrê û ketî vê bûneya roja mafê cîhanî ya mafê mirovan de. Belê gelo hûn rewşa mirovî û siyasî ya Sûrî piştî roxrandina rejîmê rejîma Esed çawa dinirxînin? Pêşekî êvara we tev da bi xêr, êvara te bi xêr a hemû bînerê me û guhdarê me bi xêr. Bi rastî ez dixwazim berî ez bersiva te bidim, ez vê roja mafê mirova li cîhanê pîroz bikim û rojek gelek giring e û bû nêzîkî 76 sal ser derbas bûne lê mixabin ême wek Kurd tu peşkê vê vê rojê li me neketine me tu sûde jê nedîtiye mafê me heya niha ji rojek derketî ev beyan ev ev daxuyanî heya niha tiştek ji mafê me negihayî me tim em raserî çewsandin û bindestî û tehde û êş û azar hatine. Em bihêvîne di rojek nêzîk de di wextek nêzîk demek nêzîk de gelê me bigihê mafê xwe ji vê ragihandinê ji vê beyanê ew jî sûdê werbigire ew jî bigihê wek miletê hemî cîhanê bigihê mafê xwe yê rewa. Rewş li Sûriya îro hîna teze ye. Yani ev nuh bû sê roj belkî nebûyî çar roj gi rejîma Esed rûxiya. Esed reviya ji Sûriye derket û grûpek hatiye ser desthilatê. Ez bi xwe wek kes ez hîna li ber çavê min ne zelal e ka ev ê çi bikin, wê çawa be, wê bi ku diherin, wê welatê me bi ku bibin, wê miletê me bi ku bibin. Yanî wek kurmanc bêjin avek şelûyê em di nav de ne heta zelal nebe em nikarin bêjin ka wê ev rewş bi ku dihere. Lê ji bo rewşa mafê mirova anha ew jî wilo ye yanî heya niha rejîma Esed xelk diçewisandin, xelk îşkence dikirin, xelk dixistin hepsa bi dehê sala tehda ku rengek ji tehdaya nedima gel xelkê Sûrî û Kurd jî di nav de naxwazim bêjim bi taybetî Kurd, Kurd jî di nav de ev tehda, ev zilm û zor û êş û azar ji destê vê rejîmê didîtin. Ev kesê hana hatine yanî ez karim bêjim bi du aliya di tişt tên xuyakirin ji wan yan jî iştixaliyê wan tiştê ku dibêjin ne zelar in yanî hîn gotinê wan û kirinê wan nebûnî yek rastî hev nehatine ji loma eger di warê mafê mirova de tiştin ne baş hebin jî ew jî dîsa sûcê demê yanî sê roj çar roj têrê nake Xelk zanibin ka ev desthilata nuh wê çawa be. Belê. Belê. Belê, bi rastî zor û û tiştên û eşkence ku me li ber çavê xwe dîtin tiştên giran me dîtin. Tiştên ku nedihatin ber çavan ku yek ta wilo wek dibêje wek bibe wek sawêrekê ku me dît ku di derbarê van kesê di zindanan de ku hatî kirin. Belê em herin cem mamosta Hefîz. Belê mamosta Hefîz tu bi xêr hatî. Careke din em xêr hatina te dikin. Êvar baş, xêra Xwedê li te û temaşevana te va be. Gelek spas ji we re. Gelekî bi xêr. Di 76 salê borî ku li ser roja cîhanî ya mafê mirovan ya bêranînê de çima mafê mirovan li cîhanê tê bibêranîn? Belê, belkî eva 76 sal ser ragihandina a cîhanî ya mafê mirova ye. Lê mafê mirova ne ji vê dest pê dike. Mafê mirova çendek wênî kwîr heyî di dîrokê de. Gelek cara kesê me digotin eva wek modêlekê yê ji Ewropa ji me re hatiye. Ewropî dixwazin bingehê ê kultura me xera bikin tê de. Lê tu veger bingeha mafê mirovan li Çîna kevne, li Misra Firewniyê, li Îrana berê yê, li wek got bêjî li welatê Somer û Babil û Akad û Mîtanî û Madiyê ji wê dê dest pê kiriye. Va çima maf hat ew kirin ji ber binpêkirinin dihatin kirin. Ew binpêkirin çewsandin bûn. Ew çewsandina hiştin ku derbirînek were avakirin. Ew derbirîn hatin xuyakirin wekî divê yasak were danîn ev binpêkirin hew werin kirin, ev çewsandin hew werin kirin. Hino hino bi pêvajoya dîrokê re pêşket ta giha di qûnexê dawî de di navbera her du cengê cîhanî de ji ber bi rastî li seranserî cîhanê bi melyona qurbanî hatin danîn di wê demê de mirovatiyê Kesê ê ku wek gotibê serdest di welatên cîhanê de nuh bîr birin ku sermiyanê cîhanê, sermiyanê vî gerdûnî mirov e, divê mirov were parastin. Wê çi ji wî gerdûnî fêm bikin eger mirov neman. Di vir de guhdan mafê mirova. Mafê mirova jî nedimîne ew tiştekî wek qalibekî girtî tenê na. Bi demê re pêş dikeve jî. Ew maf mafê jiyanê ye, mafê tenduristî ye, mafê derbirînê ye, mafê xwendinê ye, mafê wek gotibê berfireh heta diguhê astê ê mafên aborî û çandî û civakî bi tevahî tê de. Lê mixabin yanî çawa cîhan bi pêşketî ji alîkî de ji hêlekî din de ew maf tên binpêkirin bêhtir. Ji ber vêna ji me tê xwestin bêhtir em carekî din vegerin wê bingehê. Cara me mirov e û cara me mana mirov di rûyê gerdûn de ye. Wextê ku em mirov biparêzin divê em li mafê wî binarin di vêna de. Û ev qas kambaxiya li derdora xwe ji cîhanê de em dibînin tev ji bin serê vê binpêkirinê tê. Dema ku mirov dibe wek arzantir ji bişkokekî di cengê de, di herbê de, arzantir ji her tiştî. Li ber bazirganiya ku îro di cîhanê de tê kirin. Lewra nerînekî nuh divê, nerînek cîhanî nuh divê ku ev mafê mirova kirasekî nûtir û bi hêzekî xurttir û bi rêzgirtinekî bêhtir lê bê nerîn di cîhanê de. Belê. Belê rast e. Mixabin ême em wek Kurd em bêpar in ji hemê mafî. Heta mafê nasnama me tune ye. Heta em bê nasname ne heta aneka li ser xaka xwe, li ser welatê xwe. Cê mixabiniyê bi rastî em jî miletek in xwedî dîrok in û xwedî xak in û xwedî xwedî ziman in. Lê mixabin em em di roja mafê mirovan de em dibêjin ku îro em Kurd bi maf bana wê welatê me ava baya. Gelekî spas bavê Nisrîn mamoste Ebdulhefîz em herin cem mamoste Brehîm. Mamoste Brehîm tu bi xêr hatî. Gelek spas mamoste. Gelekî bi xêr. Gelekî bi xêr serçava mamoste Brehîm. Mamoste Brehîm tu kesekî xwedîkar û xebat û ked e. Ji kem de ji 2004 de û berî wê jî te hewldana te di avakirina rêxistina de hebû. Gelo Çi hewldan bû li ba te ku te ev kar dikir û te ev rêxistin ava dikirin? Gelek spas. Û mebesta te jê çi bû te ev kar dikir di wê dema rejîmê de û destdirêjaya rejîmê de û di dema yekî newî gota ez Kurd im û her tişt qedexe bû û bi qaçaxî bû belê û ser wilo dijî te karîbû tu rêxistina ava bike. Gelek spas mamoste. Bi rastî yanî Di salên yanî salên heştêyî de tê bîra min wilo min dît ku valayîk heye yanî wek ez ez şagird yanî gava ku min xwendina xwe li Şamê dikir li li camieyê li camia a Şamê tê bîra min min dinirî ku wek divê hevdîtinê ê civakî henin, hevdîtinê ê edebî henin, ê di warê çandê de henin, di warê wêjeyê de henin, nivîskar hevdû dibînin wilo min got çima ev ev li cem me jî şênabî. Feha em hatin wilo hevdîtinek me çêkirin bi navê hevdîtina sêşembê gelek heval ana yanî ê guhdar û ê yanî bînerên hêja yanî dibînin tê bîra geleka ji wan. Gelek nivîskarên xwedîpînosên wilo yanî hêja jî ê ku wek divê Ji wê hevdîtinê wek dibê di wê hevdîtinê de wek dibê berhemên xwe dan xuyanî kirin, pêşkêş kirin û xelkê wan nas kir û belav bûn hata hatin naskirî jî û navên mezin jî hene nav wan de. Ev yek. A di dua bi rastî me ew hevdîtin wilo me li mala çêdikir yanî dûrî wek dibê Wek dibê çavdêriya a rejîmê yanî bi rastî wek dibê dizî bû gelek yanî hevalên me êgo kar dikirin wê demê me zanî û çilo me xelk danîn yanî me hinek kom dikirin cîkî me wan dibir cîkî dî û me wan danî ev di warê çandê de peyî ji ber ku pirsa te çilo avakirina yanî van dezgehên ê civaka sivîl hat avakirin eva yekemîn bû belkî wek dibê ezmûna me a di dua ez xwastim bêjim a mafê mirov a mafê mirov bi rastî jî wilo Yani çandek ez ne yani wek dibê tê profesyonel bûm min nizanî bû tiştê ku ser zanî bû gelekî hindik bûn yani gelek hindik bû ev bû ser zanî bû lê wek dibê wek mecbûrî çêbû carekê di 12 adarê de têvira min piştî wê du roja şehîd Mişel wek dibê rehma Xwedê lê bê Ewî berî me jî wek divê kar dikir di warê wek divê civaka sivîl de û belkî ji min re diaxivî ser vê meselê. Li cem li mal û ez wî û mamostekî dî telîfonek ji me re hat xwestin ku ev ê di warê mafê mirovan ê kar dikin ku bên cem me. Û yanî hinek bûn mane nedixwestin bên lê talî hatin Qamişlo û wek divê û semînarek ûlo cemawerkî hêja li cem li mal çêkirin li cem li mal çêkirin û rejîm jî wek li derdorî me bû wek divê wek divê mutabaa wa dikir. Pirsek wiha ji me çêbû, gotin me got gelo yanî ka ti komîtê wê Kurdî henên ê mafê mirova kar dikin wilo wek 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 çakûçkî yanî wek serê min ket min got çima na yanî divê em kar bikin. Ê wan gotin va me me wilo me wisa kiriye me lêkolîn kiriye hev qase yanî ê girtî henin hev qase ê go wek dibê şehîd ketinin yanî gelek tişt mir gotin nav wan de wê şaxê Rezan Zeytûnê bû Yasîn Hec Salih bû heta Heysem Menna bû Heysem biburin Heysem Malih bû gelek Fayîz Sara bû gelek yanî gelek kar ê kar dikirin vî warî de û wilo me hewl da ku bo roja ewil roja dua piştî wê ew ew berî wê yanî roj roja ewil de me nav kom dikirin navê girtiye û me dişandin wek dibê ji medyayê re ji hinek adrês cema hebûn email cema hebûn ê yani ê ê mafê mirova ê cîhanî me ji wan rê dikirin. Rabû navek me çêkir û navek di do sê me ji ber xwe ve yanî wek bi rastî jî ew nav yanî hê tune nebûn bes me xwest ku em wek divê şer'iyetkê bidin wek awakî yanî yasayî em bêjin no ev komîte hene û me ew nav rê dikirin û gelek nav bûn navê ê got ser man navê ê ê ê ê ê ê ê maf bû heval li din jî wek divê mer mer giyan me em ê bi hevdû kar bikin û wek divê karê me neçû serî em wan bi hevdû re me kar kir ji ber çi yani yani gava ku min dibihîst ez zaro bûm kesekî ji me li gund hatibû girtin min digot çilo di odakê tenê dijî piştî ku ji zindanê derket û hat gund cem me wek hukmekî cinayî bû yanî li ser ji ber behsa hepsê dikir wilo wilo tevzîrok wek vê dihatin bûyê laşê min radû çilo hebs çilo xelk karin xelkê bigirin yani çilo karin bigirin yani wek ruhbetek a a a a zindanê a a a a a hepsê mala min ma min xwest ku kesê ku bên girtin û bi taybet jî ê ku ji bo ji bo nirînê wan ji bo ramanên wan û awakî aştî got dibêjin dê got ez war bisekinim. Ez nayê bîra me ji wexta got ez bîrewer bûm min kî hatiye girtin wek divê min hewl daye got ez pêr bisekinim û bi taybet jî piştî got ew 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 mîdya a wek divê a a a a a fermî a a a dewletê yani ne ew tenê mero karî bû tê bela bike internet me karî bû bela bike ji wê demê ji bi rastî me hewl kî yekî hatiye girtin û me bihîstiye me hewl daye ku ez navê wî bigihînim wek dibê ev cihatê ê cîhanê tevî ku ez navê wan bela bikim û wisa min karîbû komîta mafê mirova wek dibê em ez û hêdî hêdî heval li dor me çêbûn wisa jî ev yekîtiya me nivîskara wek dibê ana em tev di têd kar dikin wisa ez karim dişe bêjim munezema hebû navê sehefiyûn bîla sehef heta me ruxsetek jî Fransa stand Parîs û mixabin çû û wisa jî wek dibê dezgeha a keskayî a ku mixabin yanî PYD wilo ji dest me birin lê hê jî mayê a yekemîn a diwarê xwe de hatibû wek dibê damezrandin. Belê, belê. Gelekî spas Mamoste Brehîm ji bo va zanyariya û em gelekî spasiya temaşevana dikin ku gê bi me re berdewam in û em spasiya Mamoste Ebdulbaqî Huseynî dikin got kontrolê dijikê bi me re yê. Gelekî spas ji bo van silavê we yî giranbuha û em spasiya we dikin bi rastî xeleka me zengîn dibe bi şopandina we. Belê mamoste Cemîl parêzer em ê herin ba te. Mamoste gelo Kurd çawa dikarin peşdarbûna xwe ya bi bandor di avakirina Sûriyeyeke nû de misoger bikin? Belê dîsa spas ji bo pirsa te. Avakirina Sûriye nû wê wextek dirêj ez bêjim wê bixwe û ev avakirin hewceyî beşdariya hemû gelê Sûriye pêkhateyên Sûriye çi Kurd bin çi Ereb bin çi Siryan bin ê dijî heta dawî û divê hemû beşdar bin tê de û alîkar bin tê de eger bi hev re alîkarî nekin ev avakirina Sûriyek nuh Hinekî wê kelem têkevin pêşiya wê, wê zehmet be, wê xweş xweş neçe serî. Ez ji bo wilo dibêjim heya Kurd karibin rola xwe bilîzin di avakirina Sûriyeya nuh de. Divê Kurd berî wêna. Xwe ava bikin, ji hundir de xwe ava bikin. Em bi hewceyî yekîtiya Kurdan e, bi hewceyî yekdest û yekhelwêst û yekgotina Kurdan e. Ji ber ku em em yek em yekdest û yekhelwêst bin jî dîsa wê rola me hinekî qels be, lawaz be li gor li gor hecmê me wek bi erebî dibêjin yanî. Îca eger em ne yek bin û her yek ji me berê wî li alîkî be û her yek ji me grûpekê ji xwe re başqe çêke û em îca wê bêguman wê çaxê wê bibe em ê bi hev dakevin bêtir ku em bi rola xwe dakevin di avakirina Sûriyeke nuh de. Berî her tiştî wek min got dîsa ez dibêjim berî her tiştî Yekîtiya Kurda divê divê Kurd xwe bikin yek li hev rûnên tiştê çûyî pişt xwe bihêlin. Belê îro dem hatî îro dem hatî ger îro gil hev venegerin û ser masekê rûnenên her du beşê me yê Kurdî bi rastî wê wekê belê. Ev ev gotina Yekitiya Kurda wê rojê min li ser televîzyonkê got ku mana her kes vê gotinê dibêje ne min got keko erê her kes dibêje bes îro baş qeyî. Yekitiya Kurda îro di vê qonaxê de di van rewş û pergalê nazik û û hestiyar de tiştekî din e. Sûriye dikeve berê wê li qonaxek nuh e, Sûriye dikeve wek erd bin merhelakê ge wek te got te kerem kir xwe ava bikin ji nivre em ê cê xwe li ku bibînin di vê Sûriya nuh de wê cê me li ku be wê çi bi dest me keve em ê çi karibin bi dest xwe bixînin eger em ne yek bin em ê nikaribin tiştekî bikin bi rastî. Rast e. Îca ev ev avakirina Sûriya nuh rola me tê de dîsa ser yekitiya me, ser yek gotina me, ser yek dest û yek helwêsta me ava dibe. Belê rast e, rast e, belê rast e. Mamoste Cemîl ez bêjim te te zordarî ji destê rejîmê xwarî zorekî gogê em çiqa bêjin em nakevin wê xema gog tiketê wê demê. Tê bîra me tu mamoste bû li dibistana Seqir Qureyş ez dibêjim. Bes tu ji mamosteyê hat dûrxistin. Tu kar hinekî bes li şixulê hindikî tu ser wê demê biaxive û bê çawa te hat dûrxistin û çima tu dûrxistin? Ez çi bêjim yanî sedemê ê ne mubaşer wek bi erebî dibêjin hebûn. Ez di partîkê dişixulîm û di di komîtek bilind di wê partiyê di wê çaxê dişixulîm û ewlekariya Sûriyê yanî emnê Sûriye bi şaxê û gişa hayê wa ji me hebû û ez dişopandim. Lê sedemek wek dibê dîrekt hat meydanê bû bû sedema gimijê derxin. Ez sefê di duwa li cem bûm nizam wê çaxê Gulistan Ernasî li cem bû sefê di. Sefê min gelek keçik tê de bûn. Dersek me musîqa hebû gotin mamoste em karin bi Kurdî sirankê bêjin min got bêjin. Rabûn esta û stranek Seîd Yûsif Nuh derketibû keziya bihûne rexmi derûne. Ew stran. Ca te dî wextê keçik û zarok giş bi hev re bistirên dengê wan piskî bilind dibe. Azinek medresa me hebû pîrek bû çû ji mudîr got. Ji birêvebirê medresê re dibistanê re got û ca ew ew ava wek dê kişand û kişand dû re rojek din jî Rêvebirê medresê mudîrê medresê gotê her pêşiya zaroka sibehê ew dixistin rêz û ew sloganê Be'siya digotin gotê pêş wan bêjî bo ew ji te bigerîn min got wela ez nabêjim. Ew ummetun erebiyetun nizanim çi min got ez nabêjim. Çima ez nabêjim min got ez ne Be'sî me ez Kurd im baweriya min vî vî sloganî nayê. Kir nekir min negot. Rabû zarokek sefê şa derxistin ewî got welhas piştî wê jî hatin em siyasî û ji terbiyê û ji gelek cihet hatin bi min re tehqîq kirin talî ez derxistim ji wê. Çîroka dirêj ama wilo bi kurtî min ji te got. Rast e ev jî nimûnek bû ji zordariya rejîma Esed û rejîma Baas ku gelek qurbanî wilo hebûn ji xwendine dûr ketin û ji pênûsê dûr ketin û ji netîca netîca wan tehqîqa bibûre netîca wan tehqîqa biryarek derxistin ez birim. Çi berîda Helebê. Ez neçûm neçûm dûr me axir bûyerek çêbû medresa medfeiyê te diye û hadise çêbû hinekî ser me sivik kir û em venegerandin medresê lê dîsa yanî ez mam karmendê terbiye belê. Belê belê saet xweş em han cem mamoste Hefîz. Belê mamoste Hefîz rewşa zindaniyan li Sûrî berê çawa bû û niha çawa tê dîtin? Belê. Mixabin rejîma Sûriyê ji wa rejîmê ê ku taybet bûn di herêmê de dema ku welatên herêmê pispor dixwestin di warê çandinê de, di warê pîşesaziyê de, di warê hunerê de dixwestin rejîma Sûriyê yek ji wa rejîma bû ku pisporê îşkencekirinê ji welatên ê rojhilat we got bê tanîn bi taybet ew welatên ê sosyalîst me nas dikirin ji Romanya ji Bulgarya ji wan pispor tanîn ê ku çawa kesî îşkence bikin ku bihêlin tiştê xwe yî ku nedixwest bêje di bin îşkenceyê de bide xuyakirin û bide diyarkirin. Ev rejîm hat avakirin ji destpêka wê de wekî roxandinekê yê berî xwe roxand û hat li ser wa rûnişt û ne li ser wa rûnişt ser qoqê ser kelexê çi kesê got rûyê wî derdiket bi vî awayî. Her wiha berdewam kir ne yanî eger em bi bext bêjin Stemkariya wî ne ser Kurda tenê bû, stemkariya wî ser hemî kesê jî gotibana. Ser Kurda ji awakî bi alîkî ji hêlekê cuda bû, lê ji bilî wilo jî ser Ereba jî hebû ew na. Û bi rastî yanî kesê ku zindan dîtine zor e ku merov karibe pesnê wê û gotbêjê bide xuyakirin bê çi qasî tehl û we gotbê dronê merov dêşîne, kesatiya merov wek mirov dêşîne, rûmeta merov dêşîne di hundirê wî de bi rastî. Lê mixabin di salê 2011 de hovîtiya wî bêhtir bû ji vê meselê de. Yani ez wek nimûnakî bêjim belkî ême ji min re hinkî zor bû. Cara pêşî cara pêşî ez bibînim wilo spîk di laşê min de û ez destê xwe bikujim wa spîka. Bi min gelkî zor bû ez bi wa spîka bikujim û divê ez wa bikujim ji ber laşê min û got wê giş gurî bû. Di bin îşkenceyê di diranê min çûn. Lê piştî 2011 Kesê ku der yanî ê ku derket ew herî we got biçî ku yê din yê ku bi bi hatin parçekirin yê ku hatin wervandin xwîna wan hat wervandin yê ku dibin makînê ê prêsê de vay îro çend roj nû ser vê dosyeyê tê axaftin û tê dengkirin piştî ku zindana a Seydnaya vekirin û alav û amorê ê îşkencekirinê derxistin tê de Mejiyê mirov bi rastî bawer nake ku hovîtî ku li di dinyayê de mabe û hebe tê de. Bêguman ez nabêm rejîma Sûrî tenê taybet wek nimûnakê di hovîtiyê de na, rejîmê wek wê hene lê kêm hene ê ku wek rejîma Hafiz Esed û kurê wî Beşar el Esed kirin bi serê Sûriyan tê de. Yani niha wextê gotibê ji nêzîkî 300-400 hezar kes windayî ne. Va gelkî zor e. Ne ew 304 hezar kes tenê ne. Her yek li wî malbatek wî jî heye. Bavê wî yê, diya wî yê, jina wî yê, zarokê wî ne. Ava giha nêzîkî milyon û nîvek kes mafê wa hatî bin pêkirin. Ji ber heta niha bi 300-400 hezar kes çarenûsa kesê xwe nas nakin ê windabûyî ne. Mirovê wan, xizmê wan, ehlê wan çarenûsa wan nas nakin. Gelo saxî ya mirî ne bes em gotinekê dixwazin. Û yê ku we got wê derbas bûn û dîtin awayê îşkencekirinê wek ku min got nayê behwerkirin û di ber tiştna de dihatin girtin û eşkencekirin mirov behwer nake ku bi wê hûrayiya ku kesek di ber xwepêşandanekê re derbas dibû tê girtin. Ne di pêşandanê de yiha. Dubare derbas dibe tê girtin, 13 sala wê di zindanê dimîn û belkî bê kuştin û belkî wek gotbêje çavê wî bê derxistin û ya wek gotbêje gewdê wî tevî têxin bin makînekê de wî bi ser hevdu de biguvêşin. Rast e, rast e. Geriyan malê xwe diketin seyarat wa dibirin feqîra hay wa şekê tuna bû belê. Ebeden, ebeden, ebeden hovîtî dihat kirin bi rastî ji berê de hebû, ji berê de ev hovîtî gelekî hebû û piştî 2011 bêhtir bû mixabin tê de. Belê ne ber bi çav bû me dît bajarek kirine zindan bin erdê de. Bajarek zindan bin erdê de çêkirine. Bi rastî me me tiştê wek divê yek. Ne bajarek heta niha lê digerin zindanên hene heta niha lê digerin nizan bê li ku ye nizan bê ew zindan li ku ne. Rast. Bin dibistana bûn zindan, bin nexweşxana bûye zindan, bin firokeha bûye zindan. Di bin hemû dezgehên ê fermî de beşin we got bê ev ji bilî beşê ê hêlên ewlekarî û istixbaratê ku 15 16 beş hebûn. Ji bilî wana dever nemayî yanî welatekî seranser kiribûn zindan bes tev yek devê xwe veke bi çi awayî be rast be çep be nerînê wî liberal bin radîkal bin çi bixe wê Rast e. Va hovîtîk bi rastî belkî wek lanakê bû di vê serdema me yî nû de wextê ku niha aneka derdikeve û hîn rûpelê bên wê gelkî girantir bin. Ev kesê ku niha vê paşkê derketine ku bên û şirove bikin kambaxîkî zor dihat kirin derbarê mafê mirovê Sûrî de bi tevayî û em wek Kurd jî di nav wa de bi taybet hebûn pir. Belê, helbet para me Kurda gelekî ji nava de hebûne hindik. Belê Mamoste Hefîz te jî hatî zindankirin, destdirêjayî ser te jî hatî kirin. Di dema ku qedexe bû zimanê Kurdî, we karîbû hûn kovarê Kurdî çêkin. Dikare hinekî wilo bi hindikî tu hinkî ji me re biaxive li ser wê destdirêjaya ser hate hat kirin. Belê, a kovarê berê min di kovara Stêr de kar dikir ya ku Partiya Hevgirtina Gel derdixist. Belê û di bi jimara dawî re ya Stêr me jimara pêşî ya Aso derxist û di nav re me gelek pirtûkê Kurdî çap kirin. Di pirtûkê hînkirina xwendin û nivîsîna Kurdî ji bo zaroka me derxistin. Awa di wê demê de wek got bê rejîmek bi rastî li ser gendeliyê hatibû avakirin û ev gendelî di wê demê de gelek nivîskarê me yê Kurd karîbûn qezencek xwe tê bibînin tê ra ji pirtûkek xwe be bi çapxanê wê çiqasî tê çapkirin wê ji te be 25 hezarê Sûrî ma rêdan cêr hey yan na tê bêna rêdan tuneyî wê bêna xwe bi 40 hezarî 15 hezarî xwe tavêt ser û dihat çapkirin karekî baş hat kirin di wê demê de Ez û gelek dost û hevalê din wek gotbêjê me qezenc kir ji vê gendeliya a got Sûrî de dihat kirin di hêla ziman û gotbê yanî xizmeta çand û ziman û wêjeya Kurdî de me baş me xebatek kir tê de lê dema 2010 ez hatim girtin ji ber du sedema bûn sedemek jê yek guhdana bi guhdana me bi çand û zimanê Kurdî bû sedema di dua tê de Guhdana me bi warê mafê mirova bû tê de. Yanî bi rastî gelek cara wextê ez dihatim îşkencekirin ji mir digotin debera Berzanî û Talebanî bên te rizgar bikin. Ava eger bixwestana wek rewşenbîrekî Kurd li me binarin. Ya yê bigotana bera neteweyên yekbûyî bê te rizgar bikin ji nav destê me derxîn. Tê dema wek mafê mirova li min dikarîn wek kesekî çalakvan di warê mafê mirova de. Hemî qedexe bûn bi rastî û kesî me yî Kurd di wê demê de ê ku kar dikir radişt xwîna xwe de tanî ser destê xwe û kar û xebat dikir bi rastî. Her tişt da ber çavê xwe. Û kêm ji kesê me yî wê demê hene ê ku kar û xebat kirine ku baca xwe nedane. Ê ku nehatine girtin bazdayî mane, reviyayî mane, bera wan danişkar wekî naka Mamoste Cemîl da xuya kirin, ew diguhestin ji deverkê dibirin deverekî din. Gelek serêş ew çêdikirin, tengasî di warê jiyana mirov di çêdikirin ku mirov naçar bibe bêje bê ez nema kar û xebatê dikim. Lê bi ser wilo dijî, bi ser heme yanî alavê hovîtiya xwe ku kar tanî Miletê me, kesê me, rewşenbîrê me, hunermendê me, siyasetmedarê me karîbûn xwe biparêzin û di rû wê hovîtiyê de rawestin û bihêlin em bi vê kedê bigihîn nifşê bi dû xwe dijîn. Belê. Helbet ew armancê we pêk hatin, we gelek qurbanî danî û wek we bengehek danî, we bengeh danî ji wêjeya kurdî re jî we bengeh danî di wê demê de. Navin gelek li bîra min ê ku di wê demê kar dikin di warê wêje û di warê edebiyatê kurdî de Mamoste Ebdulbaqî Huseynî, Nemir Ferhad Çelebî, Ebdselamê Darî û tu jî kê û hûn heval bûn û tu Hefîz Ebdurehman navê we xuya nîne bi rastî. We gelekî di wê demê kar kirin, gelek hebûn jî mîna Mamoste Fewaz Ebdê, gelek hene min nikarin belkî navê gişa bêjin ji bo dema programê me. Belê em herin cem Mamoste Brahîm, gelekî spas Mamoste Hefîz. Em herin cem Mamoste Brahîm, Mamoste Brahîm gelo te çawa karîbû ew daxuyanî û belavokê ê ku we derdixistin tu bigihîne rêxistina û tu bigihîne aliyên navnetewî ê navdewletî? Spas mamoste. Bi rastî têwîra me em ê dîsa vegerim 12 Adarê. 12 Adarê wilo internet lawaz kirin yanî. Internet lawaz kirin û me hewl dida ku em wênakî yanî rêkin me yanî wek divê me nikarîbû dest me neket yanî. Bi telefona xort tên me Kurd merd axivîn bi telefonê ê ser telefonê Tirkî wê demê gelekî belav bûbû ser telefonê Tirkî gelekî me wek divê me belav kir û telefonê me xortên me Kurd bi rastî rolek gelekî mezin lîstin xortên ku li Ewropa ez ana bû 11 salê me ez li Ewropa me Yani ez dibînim ku yani karê anha ê yani xorta ê tevgerê yani kêmtir bûye belkî xelk bêhêvî bûne û ev jî mafê teva ye yani. Lê wê demê bi rastî xortê Kurd tev ku hindik bûn ne wek anha bûn karekî gelkî baş dikirin. Telefona yani mer kar dikirin, paltok hebûn yani guhdariya me dikirin. Enternet jî Internet jî car carna wexta got min yanî gote internet dest me diket yanî carna rojê çend saeta wek dibê internet hat mal wek dibê malperek cemel mal hebû malpera keskesor yanî zaroka cemel mal wek dibê damezrandibûn û malperên din jî hebûn wek xaçîrok nizam malparek hebû qertimîn nizam yanî gelek bes a keskesor a wilo bi nav û deng da dûrê soparo wek dibê ew jî kar kirin ser di riya van jî me gelek û taban wekî dî jî ev malperên Kurdî ê goberê hebûn jî ana taban rastî belkî gelekî tevneyên bîra me a Amûdê a Efrîn gemiya Kurda bêtaliyê welatê welat yani welatê me yani gelek wek dibê malper hebûn Rojava, Qamişlo, Dirbêsiyê, Tirbespiyê ev ê got tîrêj evana ê gotên bîra mana. Ev malperana jî me bi êmêla me ji wan re wêne rê dikirin. Taban me çawa kar dikir ka yanî taban di warê teqenî de li cem el mal wilo kurekî me bû Fayiq gelkî mêjî wê çaxê yanî karî bû di vî warê kar bike. Wê wê ew gotar wê baniyaye ew nûçe wê baniyaye ê got xelkê bi telefona dan me û belav dikir dişand û dihişt ku dewsa wê neyê xuyakirin yanî ti şopa wê neyê xuyakirin ku girokê yanî wek dibê yanî hêzên ê ê ê ê rejîmê ku êrîşî mal bikin nebînin yanî û têrî kompîterin dî jî mal me dî hebûn malê ehlê me hebûn mala bavê me datanî yanî carna me radîştê me xwe dibir a mayî mal û tevlî ku desktop bû ne laptop bû. ف yani bi wî awayî yani طبعا xelk bawerî ku me hebû bi rastî jî wê demê yani partiyên partiyên tevgera Kurdî yani wan jî biriya hevalên me yani rehma Xwedê lê bê mamoste Tewfîq ji me gelek nûçe tanîn yani طبعا dikarê bê serê 10% ji wan xas taybet jî nûçeyê wan ê ku partiya û ê tevayiya wan nizana vî wa çi bû wê demê wan ê 2004 heta tê bîra. PYD jî belkî wê tevlî wa bûn. Ew nûçe ji me re tanîn mal, yanî ê ku wan çêdikirin. Xelk hevalên me ê ku alîkar bûn ji Efrîn, meselen xortek cara yekemîn Hiso Efrînî gelek spasiya wî dikim tevlî wek divê ana wek divê dûr ana lê yanî bi me re kar dikir. Ji Kobanê hevalên hebûn bi me re. Ji Heleb xortin hebûn bi me re. Ji zanîngehên ê Sûrî tev hevalên me hebûn yanî Nûçe didan me rojane. Wexta ku leşker ku dihatin girtin, yanî belkî rêxistina me a mafê mirov a maf a yekemîn go belav yanî go nûçe belav kirin ser yekemîn leşker ê ku ê ku hat girtin û şehîd ket ser destê wek yanî ser destê rejîma a Sûrî. Me bela kir a di dua Asya me bela kir tev tê bîra min jî serok partîk tê bîra min carekê civa di teziya rehmetî Keleş di jimir got ev çi nin tên bela kirin ev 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 nûçê han ê got wek vê dijîtiyê dixin nav me û rejîmê de yanî ev ev ne rast ne rast yani tê bîra min yani yani hin hev Partiyek bû te got kê wilo got? Ne ne serokê partiyek biçûk bû. Rehma Xwedê lê be. Digo digo çilo çima xwe bela dikin neş ne jî wek dibêj Yani guhdana partiya bo tune bû mamoste Brahim guhdana bo partiya bo tune bû. Na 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 wê demê û ne ticarî tenê ez karim bêjim carekê Doktor Hekîm yani wê demê carekê wilo pere şolê 100 dolarî da govana ji ji maf re û biriya hevalekî me wî hevalî ji wê demê ew çê bitaxa bengê a keça wî hebû gumara tê de bê û em û negiya me ew pere wî jî şo em ê re da me yanî ew cara yekemîn ku giya me yani wek wek dibê elhas di alî alîkarî berbiba a yekemîn û a talî ye û a pêşî û a talî bû yanî kesî ticarî alîkarî me rekir ji wê demê heta ana ne yani me ji mala xwe yani yani internet me dikirî komputerê me tune wallahi komputer xortin hebûn ana xwe dikin çalak û xwe dikin wek di rêzayê pêşî de û xwe xortin ketin zindanê jî û doj wan wek dibê Dostê min jî bûn û komputerat bajêr belav dikirin yani yani min berî kî ji wan avêt min qesta bidime qesta bidime qesta her du hevalê me nas kir her du jî dikarim bêjim yani mixabin yani neda min rehmetiyê bavê Çeto belkî dibêjin digot Çeto bavê Çeto rehma Xwedê lê bê bar hadiskî şû ser rê Amûdê ji hevalê wek dibê hezkiriyê PKK bû ê PYD bû wî gelek di komputer belkî yani dan qesta ku xera dû telî komputerê em çê dikir û bê got ti pera jî bistînî. Ti alîkarî bi rastî ji mer çênet bûn û ser hesabê wek dibê wek dibê gepa zarokê me bû em me kar dikir. Nûçe ji mer dihatin bi tirs bûn em bi tirsî me ew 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 nûçê han me bela dikirin me digiyandin yani van rêxistinê ê ê cîhanî tevî ê got ê got yani xwediyê wek dibê biryarê nin me digiyand wan û bawerî bi mer çêbû û wisa yani bi mer jî diaxivîn ji ber wilo got gelek car ana hinek henin ana hinek henin hatin Ewropa tenê şehdebûna me û Elqamişlo duwî halê hade me name dan wan yani şehdebûn me da wan ji ê partiya bêtir belkî dihatin qebûlkirin û gelek hebenana belkî cara cihî me jî sekinin bi kaxetê me yani malbatek heye jinik nivîskar û nivîskar ana li Ewropayê zilamê wê yekî siyasetmedar kî dev partiya berdayê kurê wê her sê me kaxet da wan mamoste Abdulbaqî wan nas dike yani û biriya wî bû belkî Carna dijî me jî ew hinek ji wan yanî dengên derdikevin ê wan dijî me. Me gelek alîkarî kir bi navê rêxistina mafê mirova xelkê re ez karim a navê gelek hevkar şehedewinê bidin. Bi sada em xelkê re sekinîn ê ku bi rastî jî ê ku zulm li wa dibû, ê ku te'de li wa dibû, ê ku nivîskar bûn, ê nivîskar çiba me digot em ê alîkariyê bi wan bikin. Ez dixwazim bêjim bi rastî wisa yanî ew çanda mafê mirova hê yanî nav gelê me gelkî tune bû. Mamoste Cemîl hazir bû hin hin yanî ji vatê me ê wan ji ber ku karekî wî taybet jî hebû di vî warî de. Bi rastî hêdî hêdî em 10 15 kes yanî ez naxwazim ana navê te bida bêjim bi rastî jî ji ber ku îsal ev 20 sal derbas bûye ser damezrandina mafê mirova û îsal sala bîsta bû yanî me dixwest me dixwest wilo karkî herî mezin bikin ji bo wan hevalê me êgo her êgo rokê mer kar kirî êgo kelpîçek. Yani wek dibê danî bengeha a a warê mafê mirova mixabin jî hin henin wek dibê hatibûn mafê mirova xwestin ku em alî wa bikin awakî xwe ji me teqdîm kirin gelkî xwe kirin nêzîkî me mixabin xwestin wek dibê ew plana a rejîmê a dijî me Siyamet Mîrzo zanê ku di tehqîqê di carekê bê çawa yani xelk tezîb dikirin di hundirê tehqîqê de ez Siyamet cem aliyekî bûn û digotin intê ma'maf intê ma'maf mes'ûlek Ibrahim Yusuf yani belkî hudûd xistin yani bes xwestin ku yani yani wek bêtirsê têxin dilê me û têxin dilî wî evaya berî ku em em bên wek bê me sefer ser me çêkirin gelek yani wek bê ez طبعا dûrî karê me kirin gelek tişt ez tesbît nekirim ser şehadan camiî yani gelek تعب gelek wek dibê wek dibê az yani wek dibê تعب û wek dibê azarî me dît ji ber vî karê me di warê mafê mirova de. Belê. Gelekî spas mamoste Brahîm. Bi rastî we gelekî kar kiriye di dema ku kî kes bû di dema rejîmê kar kiribê tu zane ew kesaya ew kes qurbanî jî daniye. Ji xweşiya hundirê xwe daniye ji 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 ser hesabê zarokê xwe bû ser hesabê her tiştî bû ku kar dikirin ji bo ku wek îro bingehek ji kêşa miletê Kurd re bimîne û hêviya me ew e ku ew bingeh herê serî. Belê mamoste me re yê wek danî mamoste Ebdulbeqî danî fennanûne Mihemed Elî mudaxela ku heyê ji bo azadiyê belê fermo em derfetê didin te fermo. Tu bi xêr hatî. Deng cem xwe wek deng girtî li ba te. Êvara we teva bi xêr, bi rastî Gelekî bi xêr. Mamoste Ibrahîm qut bikim. We nivîsandî fenan taban ez jî yek ji maf bûm û mamoste Ibrahîm nas dike û li Amûdê damerezandina maf li cem me jî civata wê mutemerê wê çêbû em hazir bûn û em serbilind bin vî serbilind bin bi vî tiştî. û me karin taban elam kiriye û mersela me waqaa û Ibrahîm mamoste Ibrahîm gelekî zane bi karê ku me kirî çi ye. Bi rastî ji bo girtiya yanî min xwest wilo îro hat bîra min taban me wilo meşhedek vîdeo dît di ser fer'a Filistîn yanî ez nikarim bêm ez wallah girtî bûm ez Mero kar bê nîv girtî. Nîv girtî çawa yani mero dikenî jî. Ez li esker bûm istidaa am bû çû wek muhimmakî dan min got tê herî îdaret muxaberat el ame. Yaxî ev çî kaxet ku mir nizam bê çî û tiştek nema ez biserhim belkî sê çar romane yani isbu'ek ma ez biserhim. Wala min eş kaxeta xwe ez jî herim nizam bê ez ê herim kuî de orrek ez çûm hundirê wê ew wek me merekê bû giş nizanim cê istixba cê muxaberata bûn ez çûm wala lîwaê noto yekê istixbarat li hamil kuî wala çûm wê dekê min dî vekirin çîka me gotê herî 235 ya 235 çi ye wala ez nas nakim ya. Not û hefta bû ev iştegal ya ez dibêjim. Wala berî ez min pirsî got wala fir'a Filistînê ya û fir'a Filistîn ka çi heyî çi tune wala çûm. Xwedê yani ez naxwazim ez dirêj bikim heft roja ez mam heft roja taban ez li wir şev ranedizam bes sibehê heta êvarê ez dimam êvarê carna neh bû carna deh bû carna 11 bû Dan heme esalîbê tazîba nefsî û ez cesedî ez nikarim bêjim walla cesedî xurt min kir na walla bes tazîbek nefsî ez ti carî ji bîr nakim û teban belkî du meha sê meha ez mam di wan esalîba difikirim yek jê meselen Pênc şeş hebû li te bicivin û pirsa ji te bikin. Nefsa pirsa, nefsa çîka, tarîxa te nizanim çi gerek tu cewabê xwe mutezin bikî. Yanî însan me jî gelekî teab di dojê mesela wê te têxin odakê de. Ne kesik malî te tê, nuqnuqa henefîkekê heye, avê, esabê te giş dire şeş saeta heft saeta tê di wir herî. Yeka di meselen tê muqabilî mozifkî rûn ser alîkat Qoçi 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 belkî yanî taban ji xeynî wilo îhanat û mesebat û çima tu Kurdî û çima tu pariya partiya de yê çima hûn dirin eyda Nîrozê û. Û çima yanî heqdik kerahiyetik ji alî Kurda de hebû ecêb yanî taban ev tişta ne wextê bû ser me ji ber berê wê ji me kar dikir û me zanîbûn û ev tiştana henî yanî. Wela ez dirêj nakim roja hefta taban gelek tiştên di çêbûbûn û yanî giran in bi rastî giran in. Roja hefta roja esbûa dawî taban roja dawî me dî ez çûm cem ê Musaed got wê te bibin cem reîsê mekteba pênca ji bo îca ew bi xwe tehqîqê bi te re bikim. Got ya me heta tehqîq nebese ev îro heft roj him bir dike got na ew jî dixwaze. Ê wela me nas kirin û dawiya meseleyê dawiya meseleyê ya me herin bin ya me herin jor yani çûn Dîsa tohma me tohma te no tu tu hezabê Kurdî de yî tu kar dikî tu filan hizbê de yî wilo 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 me got na filan rojê wilo bûyî wilo bûyî û bi rast tiştên ji me re digotin rast bû yani. Taban me inkar dikirin kar kamil yanî Piştî wê got tê herî bes min e got te isbat bû nû karê te nizanim çi bi heza me got yaxî bila em ji vir herin ka hûn çi dixwazin yanî ma çî got çê nabe te bi heza bar nizanim çi vir de wir de elmuhim ştegalî nû tê dîsa mê te vegerînin got li ezman bî yanî bin erdê de bî û mê te daxin binî. Bi Xwedê yanî vegeriya min dî ê Musaed sê hewê dî ji min re hebûn Kurd bûn. Rabû ê Musaed got ji her du ji her siyê dir got bimeşin bi emir min mestir bûn. Ez mam. Ez mam ji ê Hacî re got got her muhimmatê wî bîn. Wexta got her muhimmatê wî bîn bi rastî ew fetra hanê yanî heta min ji ehlê xwe re jî negot. Heta min ji kesê re negot. Yanî ê got pê zanîbû tenê lawkê apê min Şamê û malbata wî li wir bû. Û dabitkî me hebû, dabitkî me yê ku me ders didan zarokê wî ez esker bûm û min ders didan zarokê wî ders ê medresê. Min ji wan re got yanî ê xuya bû dabit leqiya bû yanî ji min re negot bes leqiya bû yanî. Elhum min dê Musaed sê heb şandin ew hersî Kurdê bi min re şandin taban bi emir mezin bûn. Ez tenê ma min dê jê Hacib re got got ruh cîb muhimmato. Ê wexta ku ruh cû muhimmat û mejiyê me rol bin guhê hev ketî. Tu windayî yanî. Cî de ez fikirîm muhimmat û di eskeriyê de û li xwe eskeriyê çi betanîn û çek in û nizam çi. Wallah elazîm ev lehze ev giranare. Ez di cî de çûm û wexta wilo got ê musaed ji şibakê derket yanî medrûs bû hereka wan. Ez tenê di xurfê dimam. Wallah min çû şibake vekir. Min nigika avêt ser Şibakê min got herim qovan. Ew midî el kum e mekteba pênca tabqa pêncayê. Nivkê di wilo hewak hat wilo tiştekî min kişan bi dawî de. Wey çi xelas tu dehzaba de tê bihemilîn tê te hat girtin te hat girtin te qediyak hey wilo wilo tu ji xeynî xwe yani tiştin gelek hatin bîra me ez sekinîm yani. Wala min dî elhamdulillah piştî ku hat muhimma min çi bû ew kaxeta ku ez pê hatibû muhimma min dî ew kaxet dîsa dan me. Taban ez derketim ez du meha sê meha bi xwedê gelek gelek bû me da wê yanî zira nizam me bidin. Yanî me daxist binî yanî evaya tişkî sivik bû bi mir çêbû wilqasî tesîr min. Belê rast e. Yani belê belê rast e gelek qurbanî hebûn û bê sûc û bê sebeb gogê winda jî bûn û kes nizan bê xwedê wal ku bûn. Lê baş e go ê te wek tişkî dibêje ev qat tişt bû jî ji ber ê din vê dibe hesanî gogê ser te derbas belê em gelekî spasiya te dikin bi rastî li ser vê ezmûna got gite got em çiqasî bêjin em çiqasî bêjin em zanin em hindikî dibêjin û ne di wê ew ew cî û xemê gogê we tê de tê de bû belê em em gelekî spasiya mamoste Mihemed Elî dikin li ser van ezmûna wî daxuyanî di vê roja taybet roja mafê mirovan de roja gogê bi rastî me Kurd bêmaf in. Belê em herin cem mamoste Cemîl. Mamoste Cemîl hûn di vê qonaxa di vê qonaxê de ji bo bidestxistina daxwazên Kurdan derfetek mezintir dibînin, pirsgirêkên herî berbiçav çi ne? Belê, dîsa spas ji we re û ji guhdara re û ji Nivîsandinê gilme me dibînin û guhdar dikin. Belê belê ez belkî gelekî bibûre ez tebsek gelekî spasiya temaşevanan dikin bi me rê berê Gulîstan Beşîr Resûl gotî berê Gulîstan em pê zanin em pê zanin gog. Gelek gelek destdirêjayî ser gelek Kurdê me hebûn. Hûn jî malbatek ji qurbanîn we qurbanî danî û we gelekî êş jî û xem xwarin ji bo vê destdirêjayê û ji bo bi we de bûn û bi dû gelek malbatê Kurda de bûn. Rêz û silav ji we gişare bibûre mamoste Cemîl min sekinand fermo. Me wextê em pirsa xwe ji wî re bikin. Qonaxa bê berîn ha jî min got qonaxa gelekî giring e, gelek hestiyar e, gelekî ji bo Kurda bi taybetî gelekî giring e û hestiyar e. Û wek Kurd bi taybetî tevgera Kurdî, rêxistinê me yê siyasî û heya ê sivîl jî dezgehê me yê sivîl eger mafê mirova bin, eger nivîskar bin, eger rojnamevan bin, hemû kesê rewşenbîr û xwedî rolek di nav civaka Kurdî de em hemû îro li ber qonaxek nuh in, berpirsyariyek gelekî giran li ser milê me ye ku em vê qonaxê, vê derfetê ji dest xwe winda nakin belkî di mêjûa Kurda de derfetek wilo nehatî dîtin. Bi texmîna me ne tenê Sûriye, herêma Rojhilata Navîn li ber qonaxek nuh e. Ez wilo bawer dikim ku wê Rojhilata Navîn rûçikê wê bê guhertin, heya hinek sînor jî bên guhertin û hinek qebareyî nuh bên peydakirin li herêmê. Yanî kiyanê nuh bên peydakirin li herêmê. Em Kurd jî gerek em jê ne bêpar bin. Divê em para xwe li ber çavê xwe deynin û em bi hev re destê xwe bidin hev, rêza xwe bikin yek, helwêsta xwe bikin yek, em karibin vê para xwe bistînin, bi destê xwe bixin. Belkî ev tişta ez dibêjim, ev para ku ez dibêjim ne bi kar û xebata Kurda tenê yî. Nerînek wek erbê tewecihek navdewletî ji dewletê mezin, dewletê xwedî hêz heye di guhertinekê li Rojhilata Navîn çêkin. Ev rewşa îro li Rojhilata Navîn dibe sedema ku ev qas kuştin û şewitandin û xerakirin û tu çi bêje ev karê xerab ku li herêmê çêdibin, ev rewşa îro ku ev nexşeya îro ku li herêmê heye ew sedema wê ye. Divê ev nexşe, ev xerîte bê guhertin, xerîtak nuh bê danîn. Ji ber ku gelek nivîskar û rewşenbîr û xwediyê bîr û boçûn ê cîhanî bi taybetî ê Emrîkî berî 21 salê ev tişt gotine. Du ehmeqê yek Brîtanî yek Frensî behsa Sykes û Bîko dikirin. Du ehmeqê Frensî û Brîtanî ev herêm perçe kirin bê ku reya xelkê wê bistînin. Hinek xelk bi zorê xistine nav dewletekê. Yanî ma di pêşiya va xelka de em Kurd bûn. Em bi zorê xistin nav Tirka, em bi zorê xistin nav Ereba û em bi zorê li nav Îraniya hiştin. Reya me nehat stendin. Yanî kes bi me neşêwirî, kesî ji me re negot ka hûn çi dixwazin. Wilo kirin. Îca wan camê re digotin, ez karim navê wan jî bêjim lê nexwazim dirêj bikim. Wan camê re digotin divê ev xerîte, ev nexşeya ku wan her dua danîne Sykes Bîko divê bê guhertin. Divê xelk xerîteyek nuh bibînin ku hinekî jê razî bin. Belkî ne 100% lê hinekî jê razî bin. Ji bo ku ev herêma Rojhilata Navîn hinek rehetiyê, hinek seqamgîriyê, hinek aramiyê bibînin. Ez ji bo wilo dibêjim derfetek mezin li pêşiya Kurdayê û ne li Rojavayê Kurdistanê tenê, li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê ev derfet ji Kurda hemû are îro heye. Em Kurdê Rojava em xwe bikin yek gelekî giring e, gelekî muhim e, bê wê çênabe. Û em Kurdê seranserê Kurdistanê jî divê em li hev vegerin, li hev bicivin, em dîsa xwe bikin yek. Û divê di vê qonaxê de divê serwerekî me hebe. Divê lêvegerek merceiyek me hebe. Di texmîna me de, di baweriya me de ê ku bêtir di vê riyê dişixulin, dixebitin û kar dikin û bi zanebûn jî û heya niha tê de. Ez karim wek wek ez ez jê fêm dikim yanî ez baweriya min çêdibe tê de baş gavin baş avêtin û bi ser ketine. Berêz Serok Mesûd Barzanî û tîma pê re, grûba pê re di vî warî de baş dixebitin, baş gav avêtine, peywendiyê baş bi civaka navdewletî re çêkirine, peywendiyê baş bi civaka Rojhilata Navîn, dewletê Rojhilata Navîn re çêkirine, cîkî xwe li cem xelkê gişa çêkirine. Hûn dibînin çawa berpirsiyarek ji serokê welat hetanî berpirsiyarkê biçûk gitê Herêma Rojhilata Navîn ya bi taybetî tê Iraqê berê xwe didin Hewlêrê, berê xwe didin Serok Barzanî. Em çima pişta xwe pişta xwe didin wan? Em çima xwe berê xwe nadin wan? Em çima wan nakin rêber û rênasê xwe? Ev qonax qonaxek giring e, hestiyar e, gelkî beraz bi erebî bêjim gelkî muhim ji me re ge em hişyar bin ji vê qonaxê re, ge em li ser hev bin ji vê qonaxê re. Ez dixwazim têbînikê mulehezakê bêjim ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê. Me berî niha em li ser rewşa Sûrî û ev guhertinak çêbûye em hinkî axivîn bi kurtî. Ev rewş wek me berî niha got rewşekî Ava girik e, av zelal nebûye hîna. Em tişta zû bi zû nebêjin, em tişta zû bi zû ser zimanê filano filano bela nekin, wê wilo bi ya wê wilo bi. Em hinekî cê xwe giran bin, em hinekî tiştê li cem xwe li cem xwe bihêlin, bera xelk nizanibin çi li cem me heyî çi tune. Bera em li cem xwe bihêlin û em wek berî niha min got em berê xwe bidin serokayetiyekê, rêberiyekê seranserî Kurdistanê li pêşiya me rê vekin û vê qonaxa hestiyar û giring ji destê me nere, ev derfet ji destê me nere û mafê me wek miletekî wek wek miletê vê cîhanê hemûyî mafê me winda nebe em karibin bi destê xwe bixin. Gelek spas. Belê saet xweş belê helbet divê piştgirek ji kêşa me re hebe tam karibin bengehekê li ser deynin û daxwaza me ew e her du beşên Kurdî rêkeftina Dihok û Hewlêrê vegerin û em karibin kêşa miletê xwe bi dest bixînin ji ber ev derfet jî gehere wê gelekî zor bi ser miletê me yê Kurd dibe û em ê gelekî qurbaniyê deynin. Gelekî spas mamoste Cemîl em herin cem mamoste Hefîz. Mamoste Hefîz çi asoyê dadweriyê dadweriyê derbarî girtin, êşkencekirin û binçav binçavkirinê hene di Sûrî de. Dikarî ji me re Ser rewşa Sûrî. Ser rewşa Sûrî. Bêguman Sûrî ne wek kavkulîkekê nuh şîn hatiye, dîrok û pêvajoya ku tê ve derbas bûye di gelek ew serbûr di gelek welatê cîhanê de jî derbas bûn me dîtin. Eger li Rwanda be, eger li Efrîqiya Başûr be, eger li Sirbiya û Kosovo û wa be Yugoslavya kevn be, eger yanî li gelek welata ev hatiye danîn. Mixabin di yasayên ê netewî de ê va welata de tu ew yasa nehatin, tu bend nehatine danîn bi dadgehkirina va kesê ê ku hovîtîn giran kirine, ê ku binpêkirinê gelekî giran û mezin derbarê mirovatiyê de kirine û bi awayekî sîstematîk tune ye yanî wekî niha li cem me li Sûriyê jî ewna tune ye. Eva yek e. Eger em bêjin xala didwa li cem berdergehin berdestgehin navdewletî, dadgehin navdewletî werin dadgehkirin, eva jî gelekî zor e. Ji du hêla de. Hêlek jî gelek dem dirêj divê, hêla didwa tê de gelekî wek gotibê teklîfa wê giran e. Yani ji aliyê mewdanî di gelekî zor e yani ne derbarê taybet li welatekî piştî 15 sal ji cengê derketiye ku mewdaniya wî bûyî sifir bi carekê re tê de. Dimîne çi li pêşiya Sûriya wek di vê demê de piştî avakirina welatekî û avakirina wek gotbêje hikûmetekî nû, destelatekî nû, danîna destûrekî nû, zagonek nû, danîna yasanên nû. Taybet bi kesê ku bi tawankariyên giran rabûne, kesên ku bi tawankariyê dijî mirovatiyê, tawankariyên ê ku tên pîvan mîna tawankariyên cengê, kesê ku bi awayekî sîstematîk ev hovîtî dikirin, yasanên nû werin danîn û bêguman ev gunehkariyên giran bi demê re pûç nabin, dimînin, wê werin dadgehkirin, hêvî dimîne. Hêvî dimîne ku ev welat welatekî serbest be, di hundirê vî welatê serbestî demokratîk de dadgehên serbixwe hebin, tu destdirêjî di kar û xebata va dadgeha tune be, karibin bi serbestî, bi bêhêlî bixebitin, bi hiyadiyet. Wek gotibê ji kar bikin û wekî wek gotibê ti zordarî li ser wan neyê kirin kar û wek gotibê tê kartêkirin di warê dadwerî û dadkirinê de neyê kirin eva yek. Ev wek gotibê wek awakî sade sereser vero lê dinare. Lê tu bêje çi kesê ku gunehkarî kiriye were dadgehkirin di cîhanê tevî dijî tiştekî wilo çênebûye bi rastî. Piştî 14 sal, 15 sal ceng di Sûriyê de kes nema ku gunehkarî nekiriye. Eger kêm eger zêde be. Eger kêm eger zêde. Di nimûnena wek Sûrî ku tê derbas bûyî di van nimûna de yê gunehkarê herî mezin ê ku bi karên hovîtîn mezin rabûne, bi binpêkirin mezin rabûne, serekê wan a. Serek serek tenê tên dadkirin ber dadgehê lê ev ê din yek nikare dawî çi tê xwestin? Dawî aramiya civakê tê xwestin. Aramiya civakê wextê were xwestin divê hinek lêborîn jî hebe. Wextê lêborîn hebe dibe min jî bi xwe gunehkarî kiribû, yê hember min jî gunehkarî kiribû, yê din jî kiribe gunehkarîn sivik bin, binpêkirin sivik bin, divê lêborînek hebe. Eger ev prensîpa lêborînê em bi kar neynin, em nikarin tu dadgeha jî ava bikin û wê cengên vekirî bimînin ser dirêjaya dîrokê re. Ji ber mixabin tiştê ku li Sûriyê hat kirin di va 13-14 sala de tiştên gelkî hovane bûn. Rast. Spas. Rast bixabin. Belê gelekî spas mamoste Hefîz em herin cem mamoste Brehîm bi rastî gelek silav tên. Em gelekî spasiya we dikin ev kesê ku dişînin û gelek name tên mamoste Brehîm belkî hinek berê xwe didin te jî û dibê nameyên taybet ji te re jî hene. Belê mamoste Brehîm Kesê ku berî ana te got jî ku dihat girtin te piştgiriya wî dikir û te li cem disekinî û di dema dawî de me ser Facebookê dît jî te bela kiribû te dibêje xwezî el Şamê ba ma û mikarîba dergehê wan zindana vekiraya. Te ev gotin got gelo tu karî ji me re bidî xuyanikir bê bê çi hestê te ne û çi helwestê te ne ji van gotinê ku tu dibêje. Belê. Zanî ez karim bêjim ji deqaya yekemîn yanî ku serhildana Qamişlo wilo wek divê çêbû bi rastî wek divê navê girtiya ê hatin girtin navê şehîda ê ku yanî ew qas nav wek divê me me nivîsandin û me wek divê me tewsîq dikirin û me rê dikirin û beyanatin wek divê me nivîsandin û dihatin weşandin. Karibê ji vê roja ewil de çi li ser TVya ser televîzyona çi bi nivîsandin çi malperan de ê wek me nivîsand û çi hin ji wan jî ê wek nivîskar bana ê wek siyasetmedar bana wek yek gotarin taybet jî ser wan me nivîsand ji xeyrî wan daxuyaniya ew bela yanî ew beyanat daxuyaniyê ku dihatin belavkirin me nivîsand. Dikarî bêjî ji 20 sala yanî ji roja yanî yanî dezgeha maf rêxistina maf hatiye damezrandin heta roja îro yekemî a dawî yanî daxuyaniya a dawî mamoste yanî Cemîl Ibrahîm hevalê me ye maf de Hefîz mamoste Ebdulbaqî. Yani ez gelek hana guhdarî ji me dikin, guhdarê me dikin. Tev dizanin ev daxuyanî heta roja îro jî daxuyaniyek hatiye belavkirin û yanî wek dibê nirînê me wek dezgeha maf jî û yekîtiya nivîskara jî ew jî şirîke ji ber ku bîrok wê jî heye wek dibê yani ev wek dibê întîhakatê ku çê dibin tev de ew jî wek dibê rast dikin ew jî hevalê me ne desekirîn yani çê gava ku rabîte bû navê wê Çi wexta ku bû Yekîtiya Giştî, ji wê demê heta niha çi nivîskar, çi rewşenbîrek, çi yanî wek wek dibê çi binpêkirinek yanî ji mafî wî çêbûye bi rastî me me wek dibê nivîsandî ser û me belav kiriye. Ez dixwazim vê jî bêjim tişt yanî Cemel Mal jî wek dibê ana yanî arşîfek heye. Ew arşîf mixabin yanî ne li ser heve jî. Ew arşîfa han ku bê yanî bê belavkirin bi rastî muceledat hene yanî. Ê ku çi dema ku maf tenê bû, çi dema ku maf û wek di hinek dezgehên din ê kurdî ku em alîkarê hevdû bûn û bi taybet jî dad, hevalê me dad, hevalê me rasid û rewangeh. Em yanî em çar wek dibê dezgeh dezgeh bûn ew rêxistin bûn ê ku me bi hevdûr kar kirin wê de û ji 2004 jî têkiliyê me hebûn bi yanî rêxistinên ê ê ê ê ê Sûrî û ê Erebî jî hebûn yanî wek dibê têkiliyê bi var jî hebûn û me bi hevdûr jî federasyonek a mafê mirova Sûrî me me ava kiriye û têkiliyên me heye heftiyê carek an heftiyê du car û destpêka şoreşa yanî Sûrî jî Rojê daxuyaniyek hebû çi kes ê ku hatiye girtin li Sûriyê hatiye binpêkirin, binçavkirin, wek dibê hatiye belgekirin yanî wek bi awakî belgekirin yanî tev dê daxuyaniyê me wê belavkirî bin di înternetê û hevalê me ê hevnin ê wek dibê ana ew ew arşîf di destî wa de heye em dixwazin rokê ku xwezî rokê bikaribin ku em em wan daxuyaniya belav em em belav bikin. Wek divê wek divê te'da gol me hat yanî ji bo vê nivîsandinê ji bo vê vê belgekirina va binpêkirina û va nivîsandinê gotara gelek tişt bi serê me me dihatin. Yek ji wan carekê êrîşek yanî dewrîk a eskerî yanî istixbaratê eskerî yanî êrîşî mala me kirin diya ey hem di wê şevê de wek divê êşek pêr şêbû nexweşiya şekir piştî rokê di dua yani me nas kir ku nexweşiya şekir pêr şêbû yani gelek yani tirs hineka ji mala me şêbû gara carna wek divê êrîşî mala me dikirin gelek caran li mal nediman ji karê me wek divê em dûr dixistin ji karê me berra me didan yani gelek tişt wek divê zulm heqê me tev da çêbû taban nabêjim ez tenê jî hebûn wek divê xelekek teng ê hevalê me ê wek mer kar dikirin û hevalê me tev dî jî ê gog mer kar kirin yanî teqrîben ez karim bêjim jimarek gelekî mezin bûn bes ê gog ê gog xeta pêşî de bû di maf de ê go rêveberê wê bûn 13 kes hebûn di demekê de ewana tev de ê go em şirîk in di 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 vî karê ê gog dibûye yanî belkî hin ji me di di medyayê de dihat xweyanêkirin lê êdî tev dijî em wek divê malbatek bûn me bi hevdû re kar kiriye. Mamoste Hefîz wek divê wek divê derîbak daye mamoste Cemîl wek divê ew jî karek mezin kir tê wêran bi çim serî wî kirin carkê wexta ku êrîşî bîrwa wî kirin civadek melê hebû yani gelek te'de li hevalê me hat gelek êrîş êrîşî hevalê me bûn wek di menhsefa ser geleka ji me çê ji geleka ji me çêbûn heta tê wêra me rehmetiyê Mişel piştî ku tehqîq pêr kirin û piştî hat girtin roja ewil ku derket belkî ez li jora xanî razayî bûm telefona ku min hat ez zaketim lê vegeran got Ibrahîm derkev dervî welat. Hefîz ez çûm cem wî hepsê got hîn tu li vir im got yek tezîb dikirin ji min digotin evê tezîb dikin ev Ibrahîm vaya derkev. Li vir nemîn yanî bi rastî jî wek dibê û gelek hevala heta ji me re hat gotin yanî yanî dijî me karek mezin dibû taban şehîd Meşûq çû hevalê min bû çû şehîd Mişel çû yanî em dervî welat ketin ji ber ku helwestek me hebû ji ber wilo. Yani hişê me tim ser girtiyên ê welat bûn. Bi rastî îro du ro yani duh roja ku ew yani rejîma Sûrî wexta ku wek divê ket bi rastî ew taybet a Beşar Esed wê şevê min ranizan şeva çû jî ji bo hepsa Seyidnaya û ev hepsên din û heresta û ew laşêhan û ew mekbesa ku çê dibê û ew esîda ku bi ser wa her du kîlwê ji laşê wan dimînê û ew enfaqê ku çêbûn bi rastî ji ber wan xew wek heta vê deqê jî îro min belkî ez lê nikaribim jî vî vê programê yanî bi dawî bibim bi hevala re. Bi rastî wilo ku yek girtî bê ez hesim yek ji zarokê me hatiye girtin, yek ji mala me hatiye girtin. Tevî ku zarokê me jî wek wê hin ji we hatin girtin mesela Aras di 2008 de Eyhem Baza ji welat ji ber ku tiştek çêbû li ber li ber nexweşxana ferman gelek êk li derdorî me wê şexê zanîn çi çêbû Kerem Gulak lê ket ji bo resdê yanî wî ji çû kamera wî pê re bo resd dikir êvara Newrozê yanî me karek baş dikir yanî yek nehatî girtin ez karim bêjim Sûrî ille a wek divê rêxistina maf an rêxistina federasyonê a ku maf û Yekîtiya Nivîskara jî em endam in tê de û bi hevdûr kar kirin û ti daxuyanî nehatî nivîsandin ê federasyonê bêyî ku bin destê me derbas bê û nerîna me pê xwestin em nav nabidênê hevalê me ê ku heta ku li Ewropayê jî ê ku li hundirê welatin jî alîkarên dan heva van navayê. Belê gelekî spas mamoste Brehîm. Heke helbet wek min berî ana got jî kê ew zordariya ku dihat gotin ew ew ser hesabê jiyana we bû, xwarin û vexwarina we bû û rehetiya hundirê we bû. Saet xweş em dixwazin herkê gotina dawî bêjin mamoste Cemîl min ba te gotina xwe dawî bêje berê em tewa bikin. Belê spas ji te re destê te jî sax bin te ev saet û ribek te bi me re qedand te bir serî destê te xweş bin. Wela gotina min î dawî ez gotina berî niha got ez dixwazim dubare bikim. Ne hewcî ez bêjim berê min gotî ez dîsa wek muhamî dibêjin û kerer eqwalî ez dîsa dibêjim lê tişta ez dixwazim nih bêjim dîsa di wê çarçewê de yî. Em wek Kurd derfetek zêrîn ez karim wilo bêjim derfetek zêrîn îro li pêşiya me yî li Rojhilata Navîn. Em bera jê bêpar nemînin. Em hişyar bin jê re. Taybetî ev em ê xwe dibînin hinekî rewşenbîr ya hinekî bîrwer ya hinekî heçê xwe dibînin rewşenbîr, bîrwer, di partiya de ji derveyî partiya de, di rêxistinê sivîl de ji derveyî rêxistinê sivîl de barek li ser milê wan e divê di bin vî barî dirabin û baş jê re bixebitin, xelkê xwe hişyar bikin jê re. Vê perçebûna han, vê pertewaziya han wek li roja Başûrê Kurdistanê dibêjin ji nav xwe rakin tiştê çû çû. Em nikarin tiştê çû vegerînin. Em wêna li pişt xwe bihêlin heger em rast xwe Kurd dibînin, em rast xwe yanî parêzerê mafê gelê xwe dibînin. Em xelkê xwe hişyar bikin, em hevdu hişyar bikin ge em vê derfetê çawa karin mafê gelê xwe di van rewş û di van zirûfa de wek bi erebî dibêjin em çawa mafê gelê xwe nehêlin winda bibin dîsa. Em karibin tişt çi qas bi destê me ket baş e. Eger 100% dest me ket baş e, nebû kêmtir ya em bêpar nemînin. Em bêpar jê nemînin. Ez dîsa dibêjim ez ban hemû xelkê giva ser van Facebooka dinivîsin nivîsandinê xwe kêm bikin. Nivîsandinê xwe kêm bikin. Ne baş e em her tiştî bêjin û bi taybetî tiştê ke em hevdû pê tuhmet dikin. Ev xayîn e û ev xerab e û ev ne baş e û ev nizanim çi. Em anha vana vê propagandê bisekinîn. Ev propagande ne ji berjewendiya me ye. Ji berjewendiya xelkê ke em di bin destê wan de ne. Gelek spas bo vê derfetê we da me ez biaxivim. Saeta we xweş. Gelek spas bo guhdar û bînerê me jî. Destê we sax bin, destê te jî sax be xwişka Îsra. Saeta te xweş. Gelekî spas ji bo te jî mamoste Cemîl. Belê helbet divê em berjewendiyê miletê xwe ser her tiştî bimînin, ser her nakokiya re bibînin. Nakokî ti carî welata ava nake lê hevgirtin û dilsozî bêtir em karin em mafê miletê xwe hinekî bi dest bixînin. Ev banga me yê ji her du beşê menî kurdî re ku her nakokiya bidin alî ji nav xwe û vegerin ser masekê rûnên. Belê mamoste Hefîz fermo gotina xwe îtalî fermo bibîj. Gotina dawî derbarê mafê mirova de û derbarê 76 saliya ragihandina mafê mirovan di cîhanê de dixwazim bidim xuyakirin ku li ser sê stûna hatiye avakirin. Mafê mirovan ji her kesî re ye, mafê mirovan di hemû dema de ye, mafê mirovan li her cihî ye. Û mafê mirovan wek stûnek çara dimîne bi awakî herdem dînamîkî guhertinê, pêşketinê de ye, tê de. Em bi hêvî ne di rojê bê de ew binpêkirinê dihatin kirin ne bes li nav me Kurda de, ne bes li Sûriyê, li di cîhanê seranserî cîhanê tevî ew binpêkirinê ku rûmet û jiyan û xwîn û serbestî û mafê mirov binpê dikirin ewna werin rakirin. Ev hêviya min e. Wê cîhan gelekî xweştir be eger ev binpêkirin kêmtir bibin tê de. Wek dezgehê mafê mirovan wek maf bi rastî ez dim xuyakirin û hevalê me yî din rêxistinê me yî din jî ê bo kar dikirin bi me re di li ser xaka Sûrî û di herêma Kurdistana Sûriyê de kar dikirin eger dad be eger rast be eger rewange be kar dikirin bi rastî ser du beşa kar dikirin mamoste Brahîm ser beşekî deng kir tê de ser mesela belgekirin û dokumentekirina binpêkirinên ku dihatin kirin lê beşekî di jî kar dikirin belavkirina çanda mafê mirovan di nav miletê Kurd de. Di riya belavoka de, di riya ew nisûs deqê ê peymanên navdewletî ku hene dihatin belavkirin bi awakî rast bi dizî dihat belavkirin bes bi awakî muft bê pere dihatin belavkirin tê de. Gelek rûniştin û civîn û workshop hatin kirin di hişê min de yî belkî cara pêşiyê di dîroka Sûriyê de di 2006 de maf bi têkiliyekê bi Sentera Emanê re ya lêkolînan mafê mirova re yekemîn car bû workshopek ser seranserî du roja me li hundirê Helebê çêkirî. Pispor me ji Emanê anîne heta Helebê. 16 kes mêr û jin beşdar bûne tê de ser hemû hêlên ê girêdayî bi mafê mirovan re û ser hemû peymanên cîhanî ê ku derbarê mafê mirova de hatine wek gotbêjê imzekirin di cîhanê de. Ji hêlekê de ew dokumentkirin hebû û ji hêlekê de belavkirina çanda mafê mirova hebû û di va çend salê paşî de jî bi rastî wek gotbê geşdanek çêbû di vî warî de cihê kêfxweşiyê ye ku em dibînin kesê me yî Kurd kesê ku naxebite di warê mafê mirova de jî lê çandek mafê mirova li cem wî ava bûye ava gelkî hêja ye. Ez bi hêvî me rojê bê xweştir û geştir bin, rojê bê binpêkirin kêmtir bin, rojê bê gerdûnekî ku mirov tê de bi rûmet û serbest û azad bijî. Spas ji te re jî û ji hevalê me re û ji temaşevana re û ji hemû kesê ê ku wek nivîsandinên wa ê ji dil wek got wê dilê min de bûn nivîsandinê wan a. Ez spasiya wa te va dikim yeko yeko. Belê spas ji bo te jî, spas ji bo vî dengê te jî, ji bo vê dilsoziya te jî mamoste Hefîz got ji zarokiya xwe de di ser vî karî û tu berdewam e ta roja îro bi rastî hûn bi xwe dîrok bikin. Hûn bi xwe dîrok bikin ji ber di dema zordariyê û tengayê de û rejîmê de û her tiştî û karîbû hûn hebanaya we karîbû xwe bi cî kiribaya. Hûn ji destdirêjaya rejîmê netirsiyan û ketin zindana de. Lê helî pênûsa we azad ma û herî we karî bû gê hûn fikr û ramanê kurdayetiyê di nav gelê xwe dê demê bela bikin. Belê gelekî spas bo te jî mamoste Brahîm em herin ba te gotina te yî dawî belê fermo. Spas mamoste. Jixwe ev semînara îro ku li dar ketî taban ez dixwazim bêjim yanî wek divê bi alîkariya Yekîtiya a Giştî ya Nivîskar û Rojnamevan û bi taban semînar a Komîta me a Maf e ev yek. A di dua ez dixwazim bêjim nivîskar divê rolek xwe xweşik bilîzin awakî rojane û wek mamoste yani bi gotara û bi lêkolîna wek mamoste Cemîl jî got yani ev hin henin aniha bi rastî karekî gelkî pîs dikin wek dibê wek dibê karê rê karê yani xizmeta rejîmê dikin êrîşê hinê ê herî baş dibînin bin ber çavê xwe û êrîşî wa dikin ji bo ku miletê me ji hevdû bixin û kesên bijin bilind wan ber çavê milet sar bikin. Ji bo pirsa mamoste Xelîl gelek kêfa min jê re hat bi rastî û wek divê ez xwazim bersiva wê aniha bidim. Taban ez wek xwe 2000 û sala 2000 min dev yani wek dibê Partiya Komünîst a fermî yani a got cebha de bû aniyê de bû wek dibê me bi dev jê berda. Ez wek yekî ser xwe mam komîtat çêbû a dijêr bên Lijne Wetenî li Wehdet Şûîyîn. Vaya ne bi tenê şûî bûn yani İslamî tê de hebûn. Tê bîra min Mihemed Hebeş tê de bû, Burhan Xelyûn tê de bû, hinekî Kurd partiyên me yê Kurdî tê de hebûn, birayê Doktor Ebdulbasit hevalê Ebdulbasit Seyda yani hevalê me gelek hinek endamên partiyên me yê Kurdî jî tê de hebûn. Min di wê de bi rastî bi karek kir yani alîkarî kir wek dê sedem hebûn. Di hundirê wê de taban tê bîra min carekê carekê civatek çêbû hevalkî me berpirsiyar di wir de wilo nerînê xwe got nerînê xwe got rabû rabû yek ji hevala ê got berpirsiyarê yekemîn bû got nerînên Brahîm ne ê men in ne ê me yani ne ê me temsîl dike Brahîm nerînê xwe dibêje rastî wê demê di wê civatê tê bîra rehmetiyê İsmaîl hazir bû rehmetiyê Nezîr bû û Hemedê Mûsê bû û gerek wê demê heval mamoste Fêsal Yûsif jî bihata Fêsal çûbû Dêrezorê karekî wî dî hebû tê bîra ev yek a di dua wexta go wexta go meclis şab wek dibê wek dibê encumana wek dibê gel çi yê dibêjin a berlemana Sûrî wexta go hilbijartinê wê çêbûn di hilbijartinê wê çêbûn tê bîra min cara yekemîn piştî 2011 min bangek da nama di do du gotar min rê kirin min got ez hêvî dikim ji hevalê min ê ku berê bi bar kar kiriye destpêka roja yani şoreşa Sûrî bû ku hûn destê xwe destê rejîmê derxin hûn dûrî hûn dûrî wa kevin. Yani wê demê min got û min gotarên din jî nivîsandin goxta gelek heval li me derketin dijî wek dibê kolanên xortên Kurd ê ê ê tensîqiyat ê derdiketin ew jî dijî wa derdiketin û karin dikirin dîsa min nama tewcîhî wa kir. Rastî ê derim anha şaş bûn heta ana ez bîm nexeme ji ana pê de ê gog bigirî wê ser wek dibê çi sûde ji destî wî çûye çi menafe çi mekasîb ji destê wan çûnin ê got çavî wî damtiya berlemanekê bê ê got çavî wî wezaretkê bê dîsa ê got yanî nanî wî ji wî wek dibê ji wî wan perên ê heram bê ew bi tenên ê got digrîn û bi nerîna me şûî yanî partî dîrok wê gelek hêja heye karekî gelek hêja kirinin lê mixabin piştî sala 1971 wexta go cebha wetenî çêbûye hêdî hêdî wek dibê destpêkê de berpirsyar pirsyarê wê dûr ketin û hin êgo mekasib û sûdet dîtin ji rejîmê ewana dûrî miletê xwe ketin ji ber wilo ev yanî a partî a partiya a gelkî hêja û bilind a ku hêvî ser dihat girêdan hat yani wek dibê hirift û wek dibê anha nema rolek wê heye di kolana a Sûrî. Belê gelekî spas mamoste Brahîm belê berê hûn kesin xuyanî ne bi kar û xebata xwe bi malbata xwe bi zarokê xwe bi her tiştî Got got ber kêşa miletê xwe dikiriye. Belê em giyan dawiya xelika xwe. Hêviya me jî ew e ji ji kesê me nî gogê îro beryar wê têkevê destê wa digo li hev vegerin, go nikokiya dûrî hev xînin, go miletê xwe û bercewendê miletê xwe ser her tiştî re bigirin. Îro derfet hatiye û derfet her dem jî ew derfet nayê. Derfetek berê ana meclisê xwe berda em bi hêvîne ku ana ew derfet em dest xwe bigirin, dest hev bigirin û em yek dest bin ku em ta karibin em wan daxwazê dilê miletê xwe di vê roja mafê mirovan de ku em mafê mafê miletê xwe em biparêzin. Belê temaşevanên hêja em gelekî spasiya we dikin, gelekî spasiya berdewamiya we bi me dikin. Em lêborînê dixwazin ku em nikarîbû li ser dan û standû û nivîsandinê we tişand em bisekinin ji ber dema. Programê me demek ji me re taybet heye. Em gelekî spasiya mamoste Ebdulbaqî Huseynî dikin ku herdem herdem bi me re di kontrolê de ye. Gelekî spas, gelekî spas ji bo rêxistina mafê mirovan maf ku di vê roja cîhanî ya mafê mirovan ku îro beşdar bûn û xwestin vê xelekê bi cî bikin. Mamoste Brahîm Yûsif, Mamoste Hefîz Ebdurehman, Mamoste Cemîl Brahîm gelekî spas ji bo we û gelekî spas ji bo temaşevanên hêja û hêviya me di xelekek nû de em xêr û xweşî em dîsa hevdû bibînin. Gelekî spas ji we re û şev baş ta xelekek me.